Silav û rêz. Sebrî Silêvanî digel we xelekek nû ji bernameyê vî da. Vê carê em ê qesta cîhaneke taybet bikin wek ku min li destpêkê gotî û bîra min tê di bînerên hêja min li destpêka bernameyê got berî 12 xeleka ku em ê hêdî hêdî behsa felsefê bikin heta ku em digihin Sqratê. Xeleka îro bo min taybet e bo min û min got bîjî heker bîra bêt ez ê wekim ku hîn hej Sqratê bikim. Berî wê ez dixwazim îmajê bidim ku me li destpêkê behsa felsefê kir, piştî hingê em hatin behsê her heft hekîma me kir, me du sê hekîm nimûneyî natin, piştî hingê Talîs û Hîreqlîtis û Fîtagors, piştî hingê me behsa jinên feylesof kir, piştî hingê em hatin me behsa Dîmokrîtsî kir û piştî hingê em gihiştin Sofistaiya bi Protagoras û Aneksagoras û îro bi anaya Xwedê em hatin ber derazînka feylesofê. Yekem, şehîdê yekem yê hizra azad, an jî em bêjin babê felsefê, ew jî Sokrat e. Zana û dîroknivês dibêjin felsefe du zemenê teyîn, zemenê berî Sokratî û zemenê piştî Sokratî. Me hewl da di xelekê çoyî de em behsa zemenê berî Sokratî bikin. Ew zemîneyê ku amade bûyî heta Sokrat bêt û em û cîhan pêşwaziyê li Sokratî bikin. Ez behsa Sokratî dikim û ez navî diînim û ez têk de dibim wekî gotî coş û xoroş, mereq, tezîn ki bi leşê mirovî de têt wextê mirov jiyana Sokratê dixwînit, serpêhatiyê wî dixwînit û ji hindê mezintir e ku ez di xelekekê de pêşkêşî we yên hêja bikim. Lewra jî min biryar da ez belkî sê xeleka, belkî pitir, kêmtir bes kêmî sê xeleka el ser Sokratî amade bikim. Ji ber hindê Bînerên hêja xeleka ewilî dê taybet bit wek sohbetekê di navbera min û we de derbareyê jiyana Sokratî. Sokrat kî bû û çi bî û çi dikir? Piştî hingê hindek serhatiyên vî mirovî digel civakî û derdorê û ez dibêjim hema dê ew bit xeleka êkêş nî xeleka duê em ê hêdî hêdî vêca felsefa Sokratî bin di barê siyasî de, di barê dînî de, di barê exlaqî û fezîletê û di barê meselen Civakî de încazatê tû çi bûn, bandora wî, kartêkirinê tû li ser felsefê çi bûn li ser medresa û heta îro û xeleka sê de jî ez ê bi sipasî ve behsê dadgeh kirina wî bikim. Min hez dikir ez bo filmekê amade kim li ser Sokratî belê pa ji ber mesela demê bernameyê di şiyan de nîne çunkî filmê Sokratî kamil yê hey û du mahîkê jî piştî dadgehê em dê hindek ji gotinê tû bêjin. Kewate em zivirin destpêkê em bêjin Sokrat kî ye û kî bû. Di van 50 salê dumayîkê de gelek hizirmendê rojhelatî jî wisa bawer dikin, taybet yên ereb, em bêjin tirk, faris, ku çêdibit Sokrat jî pêxemberek bûye. Boçî? Çikî wextî îtîhama Sokratê hatî kirin, sê çar îtîhaman ez ê paşî behs bikim di demê mehkemê de, Sokratî gotî ez guhê xwe didim wî dengê ku di nav min de dibêjte min, deng. Û ew denge di urfê edyana de yanî dengê wehy e, dengê dibe dengê Cibrîlî be. Divêca ewî jî yekem kes bû di nav van feylesofê Yûnanî de ku behsa wehdaniyetê kirî, behsa zatê îlahî kirî, Xwedê kirî. Kewate mirovekî senem perês nebûye, mirovekî roj û heyv perês nebûye, mirovekî bawerî bi Xwedê hebû û digotî daîmen dengek dibêjte min ho bike. Ji ber hindê jî ew mufekir û hizirmend em bêjin eger bêjin Sokratî nibûwek hebûye jî yanî bereql e. 469 sala heta 399 sala berî zayînê jiya, yanî 2400 sala berî noke. Mirovekî bînin ber çavê xwe mirovekî kurkek li ber an kirasek li ber û serî wî spî û rêhêt wî spî 70 salî pêxwas li kolanê di Esînayê wek vê dihokê digeriya. Esîna dewlet bî, wek hingê dewleta bajêr re hebî bo nimûne Dihok dewlet bî, Hewlêr dewlet bî, Silêmanî dewlet bî. Ji ber hindî digotin city state yanî her dewletek hikûmeta xwe bî, perlemanê xwe bî. Sokratê Esînî an li Esînayê pê xwest li kolana digeriya. Mirovekî tezehud dikir, qelenderî û daîmen te dît şagirdê wî li gel bûn. Dareke dest de bû û gele care jî an sandeleke li pêya bû an gele care jî qetiyayî bû, deriyayî bû. Wekî dî digeriya. Gelek cih dişeqandin, gelek rêk dişeqandin. Pêxember çi tiştî digotî ez berdewam li heqîqetê digerim. Û gelek heval bi xwe çêkirin. Û şagirt em bêjin Eflaton û piştî hingê hindek dî dê ên û sostayî gelek hevalê tû bîn. Û dumahîkê jî gelek neyar bi xwe çêkirin. Çikî wek ewî gotî mirovêt mezin daîmen eybêt mezinê teyn û neyara bi xwe çêdikin. Sokrat wek yekem şehîdê felsefê û hizra azad ête naskirin. Paşî evê beşê dimahîkê de behsa mehkemê ez ê bo ekim. Çawa mehkeme çêbî, ewî çi kir û evê dîtir çawa îtîhama wî kirin. Derbarê wî Markes dibêjit Sqrat damezrînerê felsefa Yonanî ye. Ev şehadeke mezin e êke wek Markesê feylesof bêjit ku Sqrat çêkerê felsefa Yonanî ye. Aristo dibêjit bi xêra Sqratî şiar an diroşmê xwe binyase an xwe nas bike bûye şiareke li ser mibeda Delfî. Yanî Sqratî wekir heta ew şiarê hindê navdar û ku felsefa Sqratî pê tête naskirin dibêjit xwe nas bike. Ev e geleke muhim e ke em li îro li ser bisekinin ma gelo em Kurd xwe nas dikin? Pa boçî Cegerxwînî digot kî ne em? Em Lolo ne, Goto ne, Sobaro ne, Xalidî ne, nizanim çê. Pa boçî îro em şepirze ne? Em kardoxî ne ku eskerê Zînefonî xwe li ber negirti li vê baviya me li deştê û an geliyê Zaxo ku heta wê dereceyê min carê dî jî got ku wî eskerî tîrkovanê kardoxiya bi xwe dikirine rum, hindê xweşmêr û cesûr bîn û comerd bîn. Pa bo çi îro em bîne êtîmê tirk û ereb û faris a? Bo çi em ê dest wan de hosa bêmaf mane? Ji ber hindê jî pirsa kîne em ya cegerxwînî an pirsa Siqratî berî 2400 sala kirê xwe binyase, ev di rehendê felsefî de ne manayê ew em bêjin em kurd in û xilas an em mirov in û xilas. Mexseda wî wicûdiyet e ku piştî hingê dê hindek feylesof li ser şûl kin heta digihete sedsala bîstê, êka wek Dostoyevskî û piştî hingê Sartre dê navê kite wicûdiyet bo nimûne tu duhî çi bûyî? Û evro tu kî an çî û siba dê çi bî? Kewate berdewam mirov li xwe bigerit. Xwe binyase ew e ne tu yê berî dehsala û ne tu yê duhî. Li wekî Reqlisî gotî rojane tu xwe nîdikî. Pisyar ew e heger tu evro xwe diniyasî piştî pênc sal dî tu kî, piştî deh sal dî tu kî. Vêca mexseda Siqratî ev e bîye ku tu berdewam li nav xwe û li dervê xwe bigerî tu bibî ew yê te divê da tu xwe binyasî. Ne meqûl e tu nizanî piştî du rojî tu dê çawa bî. Ew dibêje divê tu bizanî, divê tu pêşwaziyê lê bikî, divê tu kar bo bikî. Ev e şiarê wî yê sereke bî, xwe binyase ku eger tu bêjî Siqrat yanî du tişt. Siqrat yanî xwe binyase, Siqrat yanî ez êk tiştî bi tenê dizanim, ew jî ew e ku ez çi nizanim. Ev e jî teb'an gotina wî ya navdar e û dê paşî gelek pê êne stîfzazkirin. Ewî çi wênê di xwedawendî bi xwe çênekirin. Siqratî negot ez zana me, negot ez alim im, negot ez kesê çêtir im. Nexêr. Digotî ez mirovekî gelek hejar im. Jiyana min, qedera min ew li gel bîzêtê ez bijîm. Behsa jinka xwe dikir. Jinkeke gelek ezman pîs bî. Dayîmen bela xwe li Siqratî de. Paşê ez ê hindek tişta derbarê wan bêjim. Û wek min gotî feqîr û hejar û pêxwas û bînin ber çavê xwe bînerê têja însanekî emrî 70 sal. Çi di mala xwe de nebe, du sê biçîk hebin û çi warid nebin. Heta carek dî jî min di bernameyê de got, carekê extebotek tiştekê di berîkê de bî nizanim, hez ku tu bêjî hezarekê di berîkê de bî wî zemanî extebotek kirî bi mal ala esas keyfayî bi rê ve tat xwe bad da ala esas ve min dinyaya xerab kirî. Yanî mirovê feqîr li ku ye ve gelek e. Vija ewî deviş melezata û deviş van tişta hema berda bi dî fazîlê ket, bi dî îmanî ket, bi dî heqîqetê ket. Gotî ez ê hatîm êk tişt bo min xeme ez heqîqetê bigerim. Kawa te xwe mezin nedikir, însanekî rastgo bû. Ew ê rastiyê dê dumahîkê bo mişkîla çêkit û heta digihete hindê ku emrê îdamê teb'an bi jehrê paşê ez ê behs kim hate derêxistin. Gelek mayê xwe di siyasetê de dikir. Ey bi xwe siyaset nekir bes gelek mayê xwe di siyasetê de kir. Heta vê gavê jî fikira Sqratî ya siyasî li medresa tête xwendin, li li kolîca tête xwendin û gelek tesîr li medresên siyasî jî kir. Taban ewî tesîrê li Eflatonî kir û Eflaton dê li Sqratî kir û li Aristoyî kir û Aristo dê li geleka kir. Bi taybet felîsofên Îslamê û piştî hingê dê fikira wan e derbasî Ewropa noke bibit û heta îro em dizanin yanî dinya li ser wê fikrê hate avakirin. Sqratî rexne digirt, bi wêrekî rexne digirt. Yanî melaqî û mucamele li dev nebî. Rexne li demokrasiya Esînayê digirt. Got demokrasî geleka baş e. Bes demokrasiya Esînayê xerab e. Boçî bînerên hêja? Gotî demokrasiyet mirovê zana û nezan wekêk hesab dikit. Û ev e min got ew tekstê esmanî de jî heye yanî hel yestewî lezîne e'lemûne wellezîne la e'lemûn. Sokratî digot, Ne bes mirovê baş divêt hukmî bikin, divêt mirovê zana hukmî bikin. Bel demokrasiyet şêt we bike siba li vê dihokê. Îke nexwendewar an nezan bi întîxabata derkevit. Î kêr nayê dir te hakim çikî bi dengê dengdanê derket. Hindek xwe qaneh dikin û xelkê bi ser de dibin ku madem demokrasî ye xelkê dengê xwe dayê bila ma çi qeydî ye. Sqrat dibêj çênabit bila heskî sedhezara dengê xwe tavtê. Bes mirovekî nezan e. Belkî mirovê tîne dengdanê, belkî eşîra wî ye, belkî nizanim para dengdanê. Çawa em ê rêyê xwe an çarenivîsê xwe kin destê vî mirovê zinzan de? Heke te gote manê sindoqa dengdanê yanî tî dibêje te manê sindoqa dengdanê kêmasiya tê de xelet e. Bêje pa çares çi ye Siqrat? Aha li vê rê de ewî nazariya xwe pêşkêş kir, nazariya hakimê feylesof an feylesofê hakim. Gotî mirovê hakim li welatekê yanî deselat û hikûmet gotî lazim e zana bit. Ne bes baş bit lê zana jî bit. Ji ber hindê demokrasiyeta Esînayê li gor wî taban bêje Kêmasî tê de hebî, madem mirovê zana û nezan wek yek hesab dikit, ez pê qaneh nabim. Ewî hukmê cemîya giştî jî, cemîya giştî li hemî welatan nîne bînerên hêja. Meselen devma Kurdistanê perlemanê heye bes hindek welata ew sîstemê wana meselen melikî ne an muxtelat in, cemîye jî ya heye. Cemîya giştî digot cemîyek nezan e, boçî? Endamê tu hemî nezanin. Qusîr evî kin bes îro gelek miletê me jî gazinda dike dibêje endam parlemanê di me di astê pêwîst de nînin. Yanî li gel rêzgirtinê bes wextî ser torên komelatî an li civata an li kombîn û semînare de dibêjin yanî pa endam parlemanê di me nehejî wî cihî ne. Sqratê hingê gote cemîya Esînayê gotê min bawerî bi we cemîyê nîne çunkî bi hera pitir ji endamê we Nezan in yanî nexwendewar in. Îzan her hukmekê hîn bidin dê hukmekî batil bid û ma bunya ela batil fewa batil. Ewî taban nenivîsî bînerên hêja. Sokratî yanî wek tarîxê dibêjit ik berhem tenê jî nenivîsiya. Belkî namêlkek jî nenivîsiya. Bes virêja fikira wî û ezmûnêt wî û têzêt wî yê em bêjin zarekî hemî piştî hingê Eflaton dê dêt mihawirata de pêşkêş kir. Bo nimûne mihawira Tîatîtos, mihawira hindek mihawirê dî hebin ya Gorgiyasî. Hindekî dî jî min ê navê wan ji bîr kir. Yanî her mihawire kîtabeke bo nimûne li ser dînî, bo nimûne li ser ilmî, bo nimûne li ser ciwaniyê, bo nimûne li ser şi'rê. Vêca Eflatonî ew fikira Siqratî hemî îna dikire kîtab û ewî Siqrat pêşkêşî alemê kir. Di vê xeleka ewilî de min bi îtîbar got Siqrat gelek e, Siqrat mezin e, ez dê sê xeleka pêşkêş bikim. Di vê xeleka ewilî de em dê ji bilî jiyana wî awa min gotî, em dê li ser hindek serhatiya sekinin. Da em vî mirovî binyasin berî em felsefayê bixwînin. Serhatiya yekê dibêjit şagirdek wî wextî Bi rê ve çûyîn ew şagirdê dixwe û herekî kirasekî spî li ber û li bin dara îstîrahet kirin an li ser kaniyekê. Şagirdek wî got ez hez dikim pirsyarêkê ji te bikim Siqrat gotê belê. Got dê demê tu behsa hakimê diktatorê dikî tu peyva dîn kar diînî. Ez dibêjim ne dîn in belê mucrim in. Ez dubare dibêjim bînerên hêja. Şagirdî gote Siqratî wextî tu behsa serok û hakima dikî tu dibêjî dîn in tu nabêjî mucrim in. Ev xwe lazim e tu bijî mucrim in. Siqrat pê kenî. Rabî hîwar dest pê kir. Çi gotê? Gotê çi ferq nîne. Dîn her mucrim e. Tu dizanî straneke yê çi dibêjit? Bêjit xweşî, tenduristî, ciwanî malê dinyayê. Straneke yê dibêjit xweşiya mirovî çi ye? Tenduristî ye, ciwanî ye malê dinyayê ye. Tu vê stranê zanî? Ewî cihêlî got belê. Got goya xwe nede wê stranê, ew stranê dirawa dikit. Xweşiya herî mezin başî ye. Ne ciwanî ye, ne malê dinya ye û ne jinik in. Gotiya ji te re ne direwat kir, goya xwe nedê. Xweşiya herî mezin dinyayê de ew e tu qenciyê bikî, tu fazîlet hebe, tu başiyê bikî. Gotê ma hakimêt me çi dikin? Başiyê dikin an li ciwaniyê û sihetê û malê dinyayê digerin? Gotê li malê dinyayê digerin. Ê gotê mana wê qenciyê nakin. Ê mana wê yanî xweşî nîne. Baş e ma hakimek wextî wê zulmê hemê dikit û wê zerarê hemê dikit û wê te'dayî hemê dikit ma ew dizanit rojekê heger derfet bo hindeke çê bî tola xwe lê vekin bêjit ji wê roja ewilî heta wê rojê dibêjit ma tu zanî ew hakime çi halî de dijît bêjit şev nîne ew hakime kabîsa nebînit şev nîne ew hakime sîha xwe netirsit ji ber ku Ewî başî nekiriye, ewî malê dinyayê kom kirî û ewî siheta kom kirî û qesr û qusîrê di kom kirîn. û dizî û çîrokêt hosa. Bêje taban ew hemî dê bine kabîs li ser dêrî. Bêje ma heke mirovekî dîn nebit. Dê wekit şinîka şagird bêje wela xeberî te pa nexwe dîn in. Wekî dî Siqrat wek pêkeniyekê dibêje sê bela hatine serê min. Siqrat dibêje sê bela hatine serê min. Belaya êkê ziman, belaya duyê hejarî, belaya sêyê jin, hevjîna wî. Bêjtiya zimanî min bi rêka xwandin û mandîbûnê min xwe jê xilas kir, yanî min zimanê xwe baş kir. Ya hejarî min bi rêka iqtîsadê, yanî destgirtinê, min destê xwe girt, min şiya hejariyê. Bêjit bes min kir û nekir min neşiya hevjîna xwe. Ji ber hindê jî dibêjit heçê ji we bivêt bizewicin, heker bextewer bit, jinka wî baş bit, ew dê geh te xweşiyê. Heker ne baş bit, ew dê bite feylesof. Wekî dî yekî ser hatî tu ser halê xwe re û feqîriya xwe re hindek dawe kirin malê firavînê. Ez ser serhatiyekê dibêjim bînerê têje hikmetek al dîfeyî. Wextî dawe kirî malê nehda zelam ka çi deyne ber wan îhtîmal e biçek savara wî zemanî ya an dan xwe te êkê gotê Siqrat mala te te ev xelka hemê dawe kirî firavînê sifre te gelek e bê ser û ber e ma çi dî nîne tu deynî. Gotê dabû te bêjim got belê. Gotê heke mêvanên me bi aqil bin, baş bin, ev e têra hema ye. Heke bê aqil bin û xirab bin, xwarina dinya hemê têra wan nakin. Êkê dî jî carekê dibêjin pêhnek li Siqratî da. Wextî çoyî hindî hind xelkê hecê dikir hevala, kerbê hindeka ve dî. Cat hatin sîngê wî digirtin, berê deynanê, dare deynanê. Êkê carekê dere xwe pêhnek deynatê. Hevalê tî ramîn da şerê kin gotê Siqrat, Siqratî got we nekin. Gopa te jî Çilê nekir te bersivayî neda Siqratî gotê hîn gelek xerîb in ma heke haşa dewarekê zîçek li mirovî de ma mirî de zîçkekê lê dib. Yanî li vêrê de Siqratê dibêj te me xeletiyê bi xeletiyê nekin. Carek dî jî cihêlekê gotê Siqrat ez şagirdê te me min divê tu min elimînî fêr bikî nihêniya serkeftinê çi de ye? Mirov çawa bi ser dikevit? Siqratî gotê tu hez kî bi elimî gotê belê gol gel min were gel xwe bir bire ser rîbarekê havête ti rîbarî de û ti rîbarî de serî wî bin av kir noqî kir. Hindî keftelaf dikir bi hinekê ma berî bêhna wî çik bit Siqratî derê xist. Gotê wextî serê te di bin avê de te hizira çi dikir got min bes hizira hewayê dikir oksîcînê. Got ji ber hindê bes te diviya oksîcîna min digote. Got heke te divê tu bi ser kevî divê tu bizanî te çi divêt. Diyar e yanî Heta mirov bigihe divêt mirov bizane mirovî çi divêt. Carek dî jî li cihekî roj bî xwarê biçe giya dixwar ka tolk e, ka pêrpîn e, ka çi ye yî bi zemanî an her kî frîz nîne. Goyekê di ber re borî gotê Siqrat eke te xizmeta melikî û hakîmî kiriba te giya nedixwar. Ê gotê taban ewê giyayê bi xwe mihtac nabit xizmeta hakim û melikî biket. Yanî sehke eslûbê Siqratî daîmen bersiva wî hazir e bes bersiveke meqûl û mentiqî. Wekî dî jinkekê diviya wî îstîfzaz biket, jinkekê diviya Sokratê îstîfzaz biket, kerbêtî veket. Hera ser tu gelekî kirêtî û tu gelekî dibêjin manê Sokrat keçel bî û kurd bî û serî wî mezin bî. We dibêjin bes ez bawer nakim çimkî di filmî de gelekî şexsekî ciwan e çimkî jî pêxemberê di kirêt nînin. Jinkê diviya wî êz diket rabî çi kir ço qehremanekî werzeşî ne avêt hemî zablek û ezalat û sport. Gotê were ez te min dev Siqratî da Siqrat beramber te kirêtiya xwe bînit. Bire dev Siqratî ala esas ezalatê xwe dane ser êk. Her axift her jinkê axift Siqratî gote vî dika bax ve das te bibînim. Ew saetek wî çavê Siqratî lê. Gotê bax ve das te bibînim. Yanî manaya wê çi ye? Mirov ne leş e, mirov ne mezhar e, mirov fikir e û derbirîne ji wê fikrê. Û mesela qur'ê jî digot ez ne li gel im, qur'e pişik kêşanê an demokrasiyeta sindoqa. Yekê gotê bo çi tu ne li gelî Soqrat manê demokrasiyet baş e. Ê gotê ma çi bit em deh mirov di gemiyekê de em qur'ê yekê bikene quptan gemiyê bajot gotê na. Got ma çi bit em li bo nimûne seyare vî zemanî ma çi bit em şeş heft mirov di sarekê de hema bi qur'ê yek sarê bajot gotî ne. Ê got pa çawa dê çê bit êk welatî bi rê bit bi qur'e bi dengdan. Lazim e mirovê zana bêt gemiyê bajot, mirovê zana bêt seyarê bajot, mirovê zana bêt dewletê birêve bit. Çi li dengdanê kim û qur'ê kim? Yanî wî daymen muberer hebî. Islûbî wî islûbê tewlîdî bî. Nuqta herî giring di felsefa Sokratî de bînerên hêja axiftin ji mirovî çêdikir. Bo nimûne dayê te def wênegirê min kak Ehmedî da bêjtê Ehmed reyê te Dinya germ e da bêjtê belê da bêjt boçî germ e. Pa boçî rê rojê ne germ e. Pa boçî bi şev da bêjtê şev çawa ye da bêjtê reş e da bêjt reş çi ye. Welê dikir ew ne diceriband da bêjtê ez nizanim. Da bêjtê exlaq çi tişt e bi reyê te ez hez dikim bizanim. Wel bînerî dikir an hevalê xwe dikir. Xwe zana dikir. Ji ber hindê Siqratî çi digot? Digot hemî mirova başî û zanabî ne tê dayî divêt em harîkar bin em ê başî û zanabiyê bi ser wan bêxin. Yanî xwe nedikire istadê kesê, mamostayê kesê. Bes ew dana axaftin. Wekî dî ez dibêjim gelek serhatiye teyn jiyana Siqratî, gelek helwîstê xembarê teyn, gelek Tiştê sohbet û ruhsivikiyê teyîn. Em dê li vê rê sekinin, em geleka nabêjin. Bernamê bêt bi anaya Xwedê em dê behsa Suqrat û dînî kin, Suqrat û felsefa siyasî, Suqrat û civak, behsa nazariya wî ya hakimê adil an hakimê feylesûf, behsa sîstemê siyasî, felsefayî giştî, Şinî dîfê de heleqa bêt em ê behsa dadgehkirina Suqratî kin, çawa zulm Suqratî hate kirin. Çawa 500 dadwer kom bîn û emrê kuştina wî dan û çawa Suqrat mala vayî ji vê dinyayê kir. Destûrê didine min ez bo yekem car sopasiya stafê bernameyê dikim bînerên hêja ku ji xeleka êkê heta îro li gel me ne di van nexweşiya de di vê qeyranê de yanî di van zehmetiya de kekê hêja Kawe, kek Ehmed, kek Nêçîr û ez dibêjim kek Warvan û hemî stafê li pişt kamîrê û evê ku li studyoyê kar dikin fî sebîl an bo xatira wekî dibêjin em piçeka merîfê, fireka merîfê, felsefeyê pêşkêşî wan hêja bikin. Heta xelekek dî bimîn di xêr û xweşiyê de.